Desteya İstatistika Türkiye TÜİK'i hejmarên seyarên bejayî yên motordan yên sala 2020 ragihand. Li gorî TÜİK'î hejmarên otomobîlan di sala 2020 da sedan 1.4 zêde bûye. Ev hejmara seyaran di sala 2019 da 22 milyon 805 hezar û 238 bûn. Ev rakam di sala 2020 da derketiye 23 milyon 107 hezar û 769 seyaran. Piştî belabûna Covid-19 li Tirkiye zor kesan jî ji komguhêziyê dev berda û bi seyarên xwe yên taybet derketin hatûçûn. Li ser vê xwestekê bihayên seyarên destê duyem jî yekser bilind bû. Xudanê pêşengeha seyaran Hüseyin Silahlıoğlu sedema vî wiha radigihîne. Pandemi döneminde toplu Di taşıma dema pandemiyê da ji ber tirsa Covid-19 welatiyan dest ji vesayetên gelêrî berdan. Xwestin ku seyarê wan ya taybet hebe û bi tena serê xwe siwar bin. Yek jî di dema balabûna Covid-19 da hilberandina seyarên sifir kêm çêbû. Gawa seyarên sifir nehatin, bihayên seyarên destê duyem jî gelek bilind bû. Herî zêde lêbihçîbûyîna seyaran da şarê Enqerê li Tirkiye duyemîn bajar e. Li vê derê nêzîkî 2 milyon û nîv seyare hene û serê sê merivî ra yek seyare dikeve. Lêhê jî zor kes dixwaze ku ji bo xwe seyarên taybet bikirin. Fiyatlar gerçekten yüksek. Hani bir aydır. Du mehe ez bi xwe serekê digerim. Min heta nihat jî tiştekî li gorî derfetên xwe nedîtiye. Ji ber ku tiştê ku ez dixwazim bihayê wan seda sih çil zêde bûye. Nizanim çima wisa bû, lê rastî seyarên destê duyem jî gelek giran e. nazaran yine yüksek. Pêşengeha otonomî li vê derê 5000 zêdetir seyarên destên duyem hene. Ev seyarana her yek cûr bi cûrin. Wexta ku müşteriyek bê vê derê li vê derê dikare her cûr ji bo xwe seyaran bibîne. Lê rastî vê demê da li ber nexweşiya Covid-19 bahayên seyaran jî gelek bilind e. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.